Wezareta Derve ya Elmanya daxuyaniyek derbarî bilindbûna hejmara penaxwazan li Elmanya belav kir û tê de da diyarkirin ku hejmara daxwazên penaberiyê yên ku hatine pêşkêşkirin ji hikûmeta Elmanyayê re di heyva borî de bi rêjeya 14.7 ji sedî zêde bûye. Erê li gorî daxuyaniya Wezareta Derve ya Elmanya ku 15,199 kes daxwaza penaxwaziyê ji Rêveberiya Koçberiyê û Neştecîbûna Yekgirtî di tîrmeha borî de kirine û ameje kir ku bi vê hejmarê rêjeya penaxwazan bê berawirdî bi hezêrana borî ve bi rêjeya 14.7 ji sedî zêde bûye. Daxuyaniyê serbar kir ku hejmara penaxwazan di heyva borî de gehiştibû 13,354 kesî. Lê di gulana borî de hejmar gehiştibû 12,494 kesî. Da zanîn ku ji wê hejmarê 3786 kes Sûrî bûn û 1415 kes Iraqî bûn. Wezareta Derve ya Almanya di heman daxuyaniya xwe de bal kişand ser wê yekê ku di çileya borî ta tîrmeha 2018an 110,324 kesan daxwaza penaxwaziyê ji hikûmeta Almanyayê kirine.